Emrîka û Rojava dîrokeka reş ya dijayetîkirina binemayên mirovetiyê ye. Ewropa ji 58 welat û herêman pêk hatiye lê welatekî hêjayê Kurdan nabînin. Li êk ji muzexaneyên Ferensa jî 18,000 kiloxên serên mirova lê hene. Lê di ser dîrok û nasnameya xwe re behs li pîroziyên Îslamê dikin û bêrêziyê hember xweştiviyê dila Muhammed silavê Xwedê ser bin dikin. Xelkê Musulman û xweşbawerê Dihokê jî rastiya wan xuya dikin. Cil û bergeke li ber xwe dikin Seyda. Sebaret vê bêrêziya Macronî û desthilata Fransa li beramber ayînê pîrozê Îslamê û pêxemberî silav li ser bin, bo sê egeran vedigerîtin. Egerê êkê em berê xwe bideynê ev demokrasiyeta evro Ewropa şanaziyê pê diketin, wekû cil û bergekê li ber xwe dikin û ji nav de tijî ji kerb û kînê ye li dijî Busurmanan û ayînê Îslamê. Û herwesa xala duwê ew e, ku eger em berê xwe bideynê ku Fransa û Macron evrûkeyê di nava sedeha qeyranên siyasî û aborî de û Macronî divêtin atîfa tundrewên mesîhiyên Fransî bi xwe bi rakêşîtin û li ser hejmara Îslamê çareyekê li qeyranê di xwe biketin. Ser dîmayê Îslama serkeftî. Ayînê Îslama pîroz evrûke bi şêweyekî bi lez ya belav bîtin li cîhanê hemiyê. Ji ber hindê dijminê Îslamê tirsin û çekê wan ku berevaniyê ji xwe bikin bi tenê ya biye karê bêxêr û bêrêzî beramber pîroziyet Îslamê, beramber ayînê Îslamê, beramber Pêxemberê aleyhî selatu weselam û bila ew baş bizanin ku Îslametî roj bi rojê dê belav bît û dê dinyaya hemiyê vegirîtin. Ev bêrêziya hatiye kirin beramber Pêxemberê me aleyhî selatu weselam tekîd dilê me hemiya êşande gelek. Belê ev e dê hindek xala dîv xwe re înî tên ku xelkê me pitir hişyar bin, yanî wekû bisirman û her wesa xeyrî bisirmana jî dê hizrek bi wan çêbît ku bênet îslametiyê de. Îslam ayînê pak û rênîşanderê mirovayetiyê bi rengekî belav bît ku êdî çi destê dijminên vî ayînî de nemînît û ji neçarî kerbûkîna xwe datirêjin da ku sekularîzm û tundrewan razî kin. Şiarat berraqin têne bilînkirin keenema ve hiqûq el mera û hiqûq el însan û hiqûq el tifl maf û maf û ev xwe bil'ekis yanî meqseda însanî welê ke gihînte merhela ku ji qiyema dest jê berde diçe merhela heywaniyetê de yanî bes hemû xem û hemûyê tu çi bin şehewatê dinyayê bin ew zan alema îslam ya çilê hatî wa çilê kirî hindek mirov rabin xwe rabine şaria û lafîta bilind kin ev e çi guhorînê peyda naketin îlla bisilman îstîdadata wergirin Hesabekê bo bisilmana bikin da cüret nekin û vê tetawulê ser Pêxemberî û ser muqedesat Îslamê bikin. Di demekî de ku Rojava bangeşa mafê mirovî û azadiya ayînî diket, lê di heman dem jî de bêrêzî hember musulmanan diket û mafên wan binpê diket. Ewan cîhan kiriye gomeka xînê û bi nav û dirîşmên birîqedar xelkekî di ser de dibin û berjewendiyên xwe û dîvelangên xwe diparêzin. Lê heta hetayê pak û pîrozî bo Îslamê bo wan jî serşorî demînêt. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.